êrişên çeteyên Daişê yên li ser Bakur û Şilatê Sûriyê di meha Îlonê de jî dewam kir. Yekê Îlonê çeteyên Daişê êrişî gundawarên Bakurê kantona Reqqayê kir. Şervanên Qesedê bersiva êrişan dan û şerderket. Di encamê de du çete hatin kuştin û sê şervanên Qesedê birîndar bûn. Di duê Îlonê hêzên ewlekariya Hondurîn hewildana revandina nîzî 30 malbatên Daişê ji kampa Holê têk bir. 15 Îlonê şaneyên çeteyên Daişê êrişî bajarokê Behra yê li Rojhilatê kantona Dêrazorê kir. Di êrişê de 5 şervanên Qesedê şehîd bûn û şervanek birîndar bû. 19 Îlonê şervanên Qesedê bersiva êrişa şaneyên çeteyên Daişê ya li ser bajarokê Mihêmedî yê kantona Dêrazorê de şervanek şehîd bû û di du jî birîndar bûn. 22 Îlonê şervanên Qesedê bersiva êrişa şaneyên Daişê ya li ser gundawarên Rojhilatî Helebê de. Di dema bersivdayînê de şervanê Qesedê Umer el Musa şehîd bû. 25 Îlonê şaneyên çeteyên Daişê li Behraya navîn êrişî Nuqteyên Qesedê kir. Şervanên Qesedê bersiva êrişê de û şer derket, di encamê de 5 şervan şehîd bûn û yek jî birîndar bû. 26 Îlonê şaneyên çeteyên Daişê li ser riya di navbera kantona Dêrazorê û kantona Cizîrê de êrişî tankereke petrolê kir û zirarên madî çêbûn. 27 Îlonê şaneyên çeteyên Daişê êrişî bajarokê Îbrîhayê li Rojhilatê kantona Dêrazorê kir. 4 şervan şehîd bûn û çeteyek hate kuştin. 28 Îlonê çeteyan êriş birine li ser derdora bajarokê Psêra yê kantona Dêrazorê şervanan êriş têk bir, 4 şervan şehîd bûn. Di heman rojê de hêzên ewlekariya Hondurîn li gundawarên kantona Dêrazorê du Daişî girtin ku hewl da êrişî herebeya endamên hêzên wan bikin. 3 Îlonê şervanên Meclisa Leşkeriya Hecînê êrişî çeteyên Daişê li bajarokê Dirinc yê li Rojhilatê Dêrazorê têk bir. Di şer de serçeteyekî şaneyên Daişê birîndar bû û ji aliyê şervanan ve hate girtin. Her wiha şervanekî Meclisê şehîd bû, yekî din birîndar bû. Di encama êrişên meha Îlonê de 21 şervanên Qesedê şehîd bûn, 9 şervan û sivîlek birîndar bûn. Sê çeteyên şaneyên Daişê hatin kuştin û yek jî jê ser çete 11 çeteyên din hatin girtin. Bi vê yekê re hejmara êrişên şaneyên çeteyên Daişê yên ji destpêka îsal ve li dijî Bakur û Şilatê Sûriyê dibe 184. Piraniya wan li kantona Dêrazorê hatine kirin, Qesedê û hêzên ewlekariya Hondurîn jî ji destpêka îsal ve li dijî şaneyên Daişê jî heftê operasyon pêk anîn.